zarokekî pêxwas di sûka Ameda min a birîndar de dibêsî. Ne li pîlîskên xwe, na, li bavê wenda digeriya. Bi tirsa venegera bavû dil û mêlek dilêz. Xîskên girî wekû jiyana wî di qirika wî de mabû. Awrek li dayika dilovan vedar, hatûna bavû pirsî. Lê dayika dilovan nikanî bersêv bida. Lê dilê mendalê min ê şêrîn di sînga wî da mîna teyrekî di texesî da. Piştdandina destên xwayên biçûk, awrên xwayên tûj, hêviyeke mezin xistibû dilê dayika xwe. Carek din ji diya xwe re ku yadê, wezê sibê mezin bibim ne,